Xalê Şêro, tu çawa derketî 43 qatan te boyax kir? Kuro law çîşê min heye li qata 40 sisiye tî tiştekî ecêbî ha. Ê te çawa boyax kir? Kuro law min bi dronê firçe kir dron dron. Firçe bi dronê ve girê da erê û min bi qumandayê wisa boyax kir ha. La dron hûn Dronê he? Erê. Dron. Apê Mîrzo çawa min dît ber bi min hat. Gazî hemiya kir Got ev camêrê hanê Şêro ye. Got ev karê ku hûn 63 pale di hefteyekê de dikin vî camêre di rojekê de dike. Erê Xwedê heq ji me re. 63 pale. Şixulê ku hefteyekî dikin camêrek tena serê xwe rojekî dike. Erê erê ew camêr jî ez im. Neyse hemî rûniştin min dest bi tirpanê kir. Hûn zanin mirov çawa tirpanê dike? Ew nê ji ku bizanim mirov awa pê digire awa. Û me bir û anî, me bir û anî. Ez pê re jî kirama dibêjim dengbêjî ez ketime û vî alî davên, wî alî davên, vî alî davên, wî alî. Ya ez bo nîşanê we didim ew wisa giran dikim ya na oha oha diçûm û diçûm. Baweriya we ji Xwedê vê di nav du saeta de min zevî xilas kir.